Silav û rêz bo fêrxwazên zanistê. Li zanista Polonehê li bendê 13 li pişka yekê li babetê avêtên ayonî û sexletên wan. Destpêkê de bizanîn avête çi ne. Avête madeyeke dihête pêkînan li demê du gerdîle yan du ayon yan zêdetir êk dirin bi benda kîmyayî. Eger gerdîleyek bi tenê bît bo nimûne gerdîla oksîcîn ev e toxmek e. Em nabêjin ev e avête ye. Hîdrocîn jî ya bi tenê bît ew jî toxmek e êk gerdîle û bi tenê ye. Eger du curên gerdîla yan jî du ayon yan zêdetir ê ku du bigirin bi benda kîmyayî navbera wa bend û karlêka kîmyayî çêbibît dibêjin evî madeyê avête. Wekî vê nimûneya diyar du gerdîle yan du ayon ê ku du girtî. Ayon jî her gerdîle ne bes. Eko gerdîle demê elektronekê dete gerdîleyeka dî îngî ev e dê barê wê bargê wê bîte muceb ev e dê bargê wê bîte salib dê bine ayon. Hingî em nabêjinê gerdîle em bêjinê ayon. Wekî lêra diyar sodyumê elektronek ya doya klorê sodyum bargeyê bûye muceb klor bargeyê bûye salib. Benda kîmyayî. Me behsî navbera du gerdîla kir ku ê ku do bigirin bendekê dibêjinê benda kîmyayî. Ew hêze ya du gerdîle yan pitir bend dike da ew ê teyekî pêk bînîtin. Ev e hîdrocîn û hîdrocîn du gerdîle ne ê ku du girtî ê bendeka kîmyayî. Yanî benda kîmyayî hêzeke du gerdîle pêk ve ê ku du radikêşin. Elektronên hawêzî. Ew elektronên ku dikevine dûrtirîn astê wiza ji derve ne bo her gerdîleyek. Eger ve gerdîla karbonê bît, karbonê hemî şeş elektronê tey. Bazna yekê du elektron çine di nav de, bazna duyê çar dimîne ve. Cê çar elektronê dîke jî hey. Ew elektronê li bazna derve exîr ast ku çend elektron êk bît, du bît, çar bin, pênc bin ev e bêjnawa elektrona elektronên awhêzî ku kevne dûrtirîn ast li dewrûberî gerdîlê. Bo elemînyûmê elektronê twê 13 ne. Du li bazna yekê, heşt li bazna duyê ev e 10, sê bazna derve dibine 13. Bes elektronên hawêzî di elemînyûmê sê ne ew bazna derê dûrtirîn ast sê elektron in. Van elektronên hawhêzî gerdîle bendên ayonî yan jî bendên hawbeş digel gerdîlên dîke pêk diînin. Kewate ev elektronên hawhêzî ne, reftara van elektronên hawhêzî ye wê çendê diyar diket erê ev awê tê pêk tê dê ayonî bît yan hawbeşî bîtin. Çunkî wextê bendek çê dibît gel gerdîlekê dî her ew elektronê der astê derve ne benda pêk diînin. Îca yan dê benda ayonî pêk înît yan dê hawbeş pêk înît. Eger em behsî awê tê di ayonî bikeyn û sexletên wan bikeyn. Yan jî bên behsî benda ayonî bikeyn. Me behsî cûrên benda kirin lêre. Benda ayonî çi ye? Ew hêzên rakêşanê di navbera ayonên bargên hevdij. Bo nimûne ev e gerdîleyeke navê wê sodyum e, hêmayê wê Na ye. Ev e gerdîleyeke hêmayê wê F e ku flor e. Gerdîla sodyumê 11 elektronê teyî. Bazna sê yek elektron tune ye. Vê elektronê dibexşît. Demê ev vê elektronê dibexşît, jimara elektrona kêm dibît yê salib. Elektron salib in. Jimara protona di nav navkê muceb in. Jimara protona dê êk jimara zêdetir lê hêtil salibê. Hingî bargê vê madeyê dibîte muceb ku kanza ye. Ew gerdîla ku bo nimûne ev li virê re flor e. Florê du elektronê li bazna yekê, heftê li bazna duê ev e neh. Bazna duê yek elektrona lê kêm e ku pir bibîtin. Elektronekê dê li sodyumê wergirîtin. Lêre jimara elektrona dê pitir lê hêtin jimara protona ku proton muceb in elektron salib. Madem jimara saliba pitir e bargê wî wî gerdîlê dibîte salib dibîte ayonê salib. Ev e ayonê muceb. Û vê veguhastina vê elektronê di navbera wan de dê benda ayonî çêbide ku du girin. Ew hêza rakêşanê di navbera ayonên bargên hevdij yanî ev e bargê mucebe yê salibe hevdij in. Eger wek yek bin ê ku du nakêşin ê yekgirtin çênabît bend çênabît. Lêre ev e benda ayonî ye. Awêtê ayonî. Eger bendekî ayonî çêbû hingî ew awêtê çêdibît awêteyekê ayonî ye. Eger benda hawbeş çêbû ew awêtê çêbît awêtê hawbeş e. Lêre li awêtê di ayonî de du gerdîle êk digirin ew jî êk kanza êk nakanza ye. Yekî elektron hesket bexşît bidete yê dî yê dî hesket elektronê werbigirît. Ew ê dibexşîtin ev e dê bargeyê bîte muceb ew elektrona werdigirît dê bargeyê bîte salib. Wekî xwêya xwarinê. Xwêya xwarinê ku NaCl e an klorîdî sodyum e. Sodyumeke kanza ye elektronekê dê bexşîte klorê ku nakanza ye. Ev e dê bargeyê bîte salib ew dê bargeyê bîte muceb. Nimûna sodyum û florê ji da nimûna berî wê me behs kir kanza û nakanza ne. Sodyum elektronê didete florê lêre dê bine du ayonên hevdij û dê pêk hên di navbera bend û ayonî dê çêbî dê bîte awêteyeke ayonî. Sexletên awêtên ayonî. Ev nimûna lêre gerdîleyekî elektronek li bazna duyê ya tenê ye. Heta heft elektrona werbigrît ya bi sanayîtir elektronekê bexşît. Gerdîla duyê, bazna duyê yek elektrona lê kêm e. Şîna ku xirab bexşît ne yekê tenê werbigrît sanayîtir e. Eve dê elektrona xwe bexşîte vê, dê bargê vê bîte mûceb çunkî elektronek havêt. Eve dê elektronê wergirî dê bargê bîte salib. Lêre ayon çêbûn ev ona dê ku du girm bi wasitê va elektronê dihaw hêzî dê avêteyekê ayonî çêbît. Bi hindê me got reftara van elektronên haw hêzî gerdîlê an avêtê diyar dike dixwe avêtê me dê hawbeş bît yan ayonî bît. Da bizanî sexletên avêtên ayonî çi ne? Da bijmêrî. Sexletê yekê şiyana pirtpirtbûnê bi vequtanê. Ev xwe avêtên ayonî hez dikin ku bibine madên req şiyana pirtpirtbûnê hebin. Di pila germiya jûrê de. Ji ber wê hindê em dibînîn eger parçeyeka mezin bît qebareyê mezin bît em madeyekî pê de bikêşîn yan jî lê bideyn dê hîrtir bîtin, dê biçîktir bîtin. Ev jî li ber egerê wa cûre bendêt ayonî ku lê çêbûyn. Her awêteyeke ayonî demê çêbî me gotê li ayonên hevdij pêk tên yanî mûceb û salibekî wekî nûke di vê nimûnê de. Awêteyekî ayonî ye pêkhatê wê vî şêweyê gerdîlêt wê di rêz wî. Dê danîn evê di kesik ayonê di salib in, evê di binefşî eve ayonê di mûceb in. Eger em seh keyne her ayonekê mûceb evê binefşî dewrûberî wê çarê di kesikê de hey û her êka kesik jî evê di bûnimneyê di salib. Dewrûberî wê çarê di binefşiyê de heye. Ku em ê bibêjin awêtina anî şiyana pirt pirtbûnê vequtanê heye, li ber vê sexlete ye ku şêwazê rêzbûna gerdîla ye. Ew jî li pêkhateka sêdûriya dubarêkiriya dibêjinê tora bilûrî. Ser şêwazekê rêkûpêkê di rêzbûyî. Demê awêti ayonî em vediqutîn da ku pirt pirt bikeyn, hingî em şêwazê belavbûna ayonê di wê digorîn. Ew jî ku ayonê bargê di wekî yek diçine beramber yek û digel vequtanê ew ayonê di wekî yek bû nimûne keskî diçite beramber keskî, hingî salibekî û diçite beramber salibekî, hingî ê ku du narakêşin eve dê ku du pal din, dê ev modê me pirt lê çêbin dê pirt pirt bîn. Sexletê duê pilên bilindên şilbûnê ne. Awêtin ayonî pilên bilindên şilbûnê yê dihey. Ew jî her vedgirê te ji ber bendên ayoniyên bihêz ew ê di navbera bargên hevdij peyda dibûn. Ev ew ê çend rû diket ku pitirî awêtin ayonî treq in. Li pila germiya jûrê de. Li ber egerê ew şêwazê rêzbûnê gerdîlên awêtên ayonî ku li ser şêwazê bilûrî rêzbûyîne, pilên bilindên şilbûnê dihey. Eger me vêd xweya xwarinê ku me got xweya xwarinê awêteyekî ayonî ye. Me vêd bigorîn li barê wê li doxê reqîb û doxê şilî. Ew jî harîkariya germ kirinê em germiyê bideynê. Em pêdivî pileyeka bilind dayne ya germiyê heta şil bikeyn. Ew jî heta 801 silîziyê divêt em pila germiyê bilind bikeyn da ku dest bi şilbûnê biket. Ev jî pileyeka geleka bilind e. Û nimûnê dî jî li awê tên ayonî wekî oksîdê nîkil em pêdivî 1984 silî pilên silîzî ne heta şil bikeyn ev bi germiyê. Dwana kromatî de potasyumê em pêdivî 398 pilên silîzî ne da ku şil bikeyn yanî bi helînîn bi germiyê. Oksîdê magnesyumê pêdivî bi 2800 pilên silîzî ne do dest bi şilbûnê biket. Sexletê sê awêtên ayonî şiyana twanawa bilind ya hey. Lêre twanawa ya cida ye digel şilbûnê ya berî wê. Şilbûn me digotê bi egerê germiyê em madeyekî bîn şil bikin, doxê reqîb û şilî bihelînîn. Lêre şiyana twanawa bilind ya hey. Yanî em me divêtin nav avê de bihelînîn ev bê germî. Bêjne vê helandin anku twanawa ya dî şilbûn e bi egerê germiyê. Gelek ji avêtin anî şiyana twanawa wa bilind de heye, ew ku di nav avê de diheliyên. Ji ber wê bi sanahî di nav avê de diheliyên. Çunkî gerdên avê, lêre ve H2O, du haydrojîn oksîjînek eve gerdê di avê ne. NaOCl gerdê di xwêyê ne. Dema em xwê dikeyne di avê de, gerdên salib ku oksîjîn in yê di avê, dê hewl den çin gerdên mûcebê di xwê ku sodyum e, bi xwe rabikêşin. Yanî hê lêre ke tu zira xwe bikey eve sodyum e, ew oksîjîn hemiyê çûy dewrûberî sodyumê day da ku bi xwe rakêşin. Klor çunkî bargê wê sal bi ayon e. Gerdê di haydrojînê evê dişîn. Hemiya dewrî klorê day klorê bi xwe radikêşin. Îca vî şêweyî dê klor û sodyuma jêk vekin. Çunkî gerdê di avê dişên eva gerdê di ayonî bi xwe rabikêşin. Çunkî muceb û salib in. Dibînî nav avê de ev xwe ye. Helya, anku tuwa ew e. Ji ber hindê em bêjin avêtin ayonî şiyana tuwanawa bilind yê hey nav avê de. Piştî ev avêti ayonî nav avê de helyayî, anku tuwa ew e. Sexletê çarê bû çêdibît ku şiyana gandina karebê heye. Li demê di heliyên nav avê de. Li demê avêteyeke ayonî bû nimûne xwê me got nav avê de ji zît heliyêtin, şiyana helandinê ya zûr e. Ew gîra pêk têtin, tişê tezûyê karebê başî bigehînîtin. Çunkî ayonî di bargehkirî ne û bi serbestî dilivin. Eger ava ku pakiş me hebît, em tezûyê kerebê de nav re bibeyn bo helkirina gilûpî. Lêre ev ava tezûyê kerebî li vê warê nagihînite vî warê da ku gilûp pê helbît. Çunkî di nav ava pakiş de çi ayon ê serbest danîne ku bilivin elektronên kerebê digel xwe bigihînin. Lê eger xweyekî em di nav de bihelînîn. Ku avêteyekê ayonî ye xwê. Di vê avê de ayonên salib û mûceb lêk vedibin. Ku me got gerdên avê dê şêtin, klor û sodyumê lêk veketin. Lêre ayon bi serbestî dê livin. Di vê avê de ev tezûyê vî layê dê kerebê geyînte avê ev av û gîrawe ye anku xwê û aveke pêk ve dê tezûyê kerebê geyîne layê dî. Dê gilop kar ketin. Me got çimkî lêre de ayon bi serbestî dilivin. Divê tu pisyarkê bêjî seyda pa av tezûyê kerebê digeynî dibê xwê jî. Avek dêşê tezûyê kereb geynît eger ya pakiş nebît yanî madeyê dîke an ku ayonên gel de hebin. Ew ava em mal vedixwîn kar tînîn ya miqeter kirî nîye yanî ya safî av nîye. Hindek gerdên magnesyumê, yê klorê, yê sodyumê eve yê tê de hey. Ji ber hindê dişên tezûyê kereb geynî. Lê em behsî aveka pakijîn ku tenê gerdên avê tê de bin, haydrojîn û oksijîn bin. Û bo zanîn hindî bilûra avê tê ayonî ne tuwawe bîtin. Yanî hindî avê te yekî ayûnî nehête tuwanewe berî tuwanewê tezwê kerebê nagihîn lê wextê di nav avekî de diheliyên bine gîra we hingî tezwê kerebê digihînin. Kurtiya babetî. Avê te pêk têt li êgirtina du ayûnê an du gerdîla û di navbera wan de bendeka kîmyayî hebît. Benda kîmyayî ew hêza ya du gerdîlan pitir Bend diket di avêteyekî pêk bînît. Avêtên ayonî avêteyeke pêk tê ji ayonên xwedan bargên hevdij. Avêtên ayonî şiyana pirtpirtbûnê heye feqûtanê û pilên bilindên şilbûnê hene û şiyana tuwanewê anku helandinê nav avê de heye û şiyana gandina karebê heye.